بلێت تەماشەوانین هێژاv mijara gelek giring ji bo Rojavayê Kurdistanê ku mijarek genge şeyên gelek berfereh divê derbarê de hatine kirin, zarokên got hatine revandin, çarenivîsa wan ku nayê zanîn, Seba Anter dayîka yekî ji wan keçan ku hatiye revandin ji alî ciwanên şoreşger sir bi peyê de ve biriya telefonê ji Amûdê li gel min e. Rojata xweş bê xwişka Seba. Dixwazim bizanibim ke çate ya û hatî revandin, navê wê çi ye, kengî hate revandin, çawa hate revandin, ger tu me agahdar bikî. Navê wê Hediya Abdirehîm Anterê ji bajarê Amûdê me. Keça me diçû medresê, piştî medresê ve digeriya diçû dewera ziwanê şoreşger li wê derkê hat xetfandin. Heger keçkê me bê me dibin ev xetfandin e ne tiştekî qanûnî ne. Emrê temenê 16 salî nî ketiye emrê bûyî 16 salî. Em vî tiştê qebûl nakin, heta em karin û qebûl nakin em dengê xwe radikin van zarokê me ne zarokê me tenê xeyrî me jî bîhawî bi wan nekin. Xwişka Sebah niha gava ku hediya hatî revandin. Tu peyvendiya we ti danûstandina we li gel mesulên rêveberiya xweser yan jî peyê de yan hese de çêbûn ew çi ji we re dibêjin? Çi jî me dibêjin em çi daîrê hene em lê geriyan em çûn mala jinê em çûn konga spar em çûn wizaretê em çûn hemû derî dibêjî bêhna xwe me fire bikin em ê keçê welwe vegerînin bes va îro qet dehrûyê wan qediyan ji cewabê nadin me. Xwişka Sebah niha ofîsek heye. Ew ofîs li Qamişloyê dibêje ku ew zarokên got hatine revandin bere malbatê wan dê û bavê wan werin serî li me bixin em ê wa zaroka peyda bikin li wan vegerînin ve li gel wa jî danûstandin kiriye yan jî ew bi xwe hatine cem we ti cewab dane we? Na kesekî sera me nedane, kesekî sera me nedane zarokê me ji roja çûnê sera me nedane. Ka mane tifaqîk me yê duwelî heye Mezlûm Ebdî ev tewqîaya dayê heger ev zarokê temenê wan biçûk 16 salî ji me re nabin. Heger ihtirama wana divê tifaqiyê de hevaya ev tiştaya nekirin. Van ciwanê şoreşger ev tiştaya nekirin. Wana tifaqiya wayê duwelî heye van zaroka neyê xetfandin. Me digo zarokê ku vanê Efrînê tên xetfandin baweriya me van kesa nedihat. Temene va em dibihîzin zarokê me yê bajarê Amûdê jî hatin xetfandin vê rengî. Xwişka Sebah niha we xwe pêşandan kir li pêşiya Umum Müttehîde li pêşanetewên yekgirtî. Gava ku ew xwe pêşandan kir gelo kes ji rêveberiya xwe ser nayê ber sivê nadê we kes ji peyê de yan jî hesê de nayê ber sivê nadê we ew xwe pêşandan de tu peywendî bi we re danîn gava we ew xwe pêşandan kirî? Na kesî sera me nedaye. Kesekî ji van xwast dike, kesekî qesedê, kesekî vana serê me nedane. Gelo wextî me dengê xwe dan ma negiya mekteba Mezlûm Ebdî, ma negiya van kesa ev zarokê me hatine xetfandin. Îstanê zarokê me bê dêm cawan û bavê wan bibin li cem e xetfandin e. Xwişka Sebah niha gava ku li wê xwe pêşandanê ez temaşe dikim bi dihan kes li wê xwe pêşandanê ne zarokê wa hatine revandin ti cewabê nadin rêveberiya xwe ser hûnê çi bikin yani fikra we çi ye gava wê paştir wê çi bê çi hûnê bikin bo ku ev camêr bersivekê bidin we? Bi xwedê em dixwazin dengê me bige mekteba Mezlûm Ebdî em dixwazin dengê me çi kesê hey guhdarî bikin ev zarokê qasir tê xetfandin gelo dibî emrît me ev zarokê xwe bidana zewacî mane cawan bavê wan dikirin hefsadê mane digo hûn biçûkin çima hûn zewicînin gerek ev zarokana jî nehatana xetfandin bi bî rengî rengekî ne başî zarokê me bên xetfandin bibin
الدراية مدي أمانة عمل بان باجارة نماية دنجي خزرة دكم حملك هسا في موقفي بسكن نزاروكي مثل زاروكي غيرين درانين دوبار كرن زاروك انانين بيرنجي نرن زاروكي مثل حب هذا الترسيانك بقريم زاروكي خوش مدرسة درخصن ببيرنجي خوشکا صباح از سپاسیاتت کم گوت میوانا کردستان 24 بوی ام هیوی دارن کو ریوبریا خو سر برپرسیارین روجاوای کردستانی برسوکی بدن و اف پرسکریگو